Li Serenserê İspanyayê merasîmên ji bo hefteya pîroz ji ber metirsiyên belavbûna vîrusa koronayê hat betalkirin. Lê li bajarê Malagayê xelk edetên cejna Ester Anko Paskalya bi stran û bangên ji balkonên xwe hewildan ku biparêzin. Her sal di vê demê de ji bo beşdarbûna merasîmên hefteya pîroz bi 10,000 kes kom dibûn li ser textên mezin peykerên olî hildegiriyan û dimeşiyan. Di şûna vê de mirovan ji pencereyên xwe dengê stranên pîrozbahiyê berdan ser kolanên vala. Hin kesên oldar tewra peykerên piçûk çêkirin da ku di malên xwe de pîrozbahiyê bikin. Li Malaga navê kolanekî Şevbaya Mesîh e ku malbatiya gelek cih peyker û dêrên pîroz dike û gelek mirovên oldar tên vir ku dua bikin. Di heman demê de firoşgehên li bajêr jî ji ber nebûna kiryaran di astengiyê de ne. Ew bi rastî pir xirab e ji ber ku duh yekşembe û ew divê biba roja merasiman û pîrozbahiyan. Rojek pir xweş. Duh divê yekşema berê Paskalyayê bûye ku atmosferek pir xweş pêk tê. Îro dişeme roja gelek girîng ya merasîman. Rojeke ku di dema normal da bi milyonan mirov birêve diçin û îro jî tu kes birêve naçe. Li gor Ofîsa Turizmê ya Malagayê her sal di hefteya pîroz de nêzîkî nîv milyon kes de hatin bajar. Lê îsal evê tu kes tune be. Di piraniya mirovan de vîrusa koronayê bi nîşanên sivik yên wekî agir û kuxuk ku di nava 2-3 hefteyan da derdikeve holê û pişre derbas dibe. Lê ji bo hinekan bi taybet jî bo kesên pîr û mirovên ku xwediyê nexweşiyê ne vîrus dikare bibe sedema nexweşiya giran û tewra mirinê.